Hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî bi selametî bimînin înşellah. Xewnê xweş, şevê xweş, xewê xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, her tişt Xwedê li gorî dilê we bidî we înşellah. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro destpêkê de însan dixewa wilo şemaqa li çavê xwe şemaqa bibînî. Çi ya? Şemaqa merov li çavê xwe xî ya jî hinek şimaq ne li çavê merov xin. Şîrova wê ev a ew însan ji xefletê şiyar dibî. Belê menfaetek e. Jin ku bibînî gawilo wilo destê xwe rûyê xwe dixî, şeqama li xwe dixî. Ew çi ya? Şîrova wê ev a, ew jin wê biwelidî wê kurkî bênî dinyayê. Wê zarokî nêr bênî dinyayê. Yanî çiqa ew jin mesele hêviya wê tune bin jî kê wextê dixew de bînî gawa şemaqa li xwe dixî, şeqama li xwe dixîn dibên sîla şemaq şeqam a weke mesela hezretî Sara ku 80 salî de bû xwe Teala mizgîniya hemlê day. Bak bele. Şeqam di xew da ê golo bibînî hin li vira wî xîn ya ew li vira xwe xî ya jî kê şeqama ew li bedena xwe xî çiya ew însan wê nexweş bikeve. Ê go bibînî di xew da gawa hinek şeqama lê dixin ew însan wê ji xewê ji xewa xefletê şiyar bibî. Hin wî tembaha lê dikin wî şiyar dikin. Ma çi ew ji çû. Însan di xew da wilo boxsa bibînî kulma. Çi ye di xew de? Ew ser zimaniya ser dirêja dirêja zimên tê şîrovekirin. Însan destê xwe wilo bibînî, girtî bibênî, şîrova wê ne ev a, ew însan însanekî çikûs e, qesîs e, ne comerd e. Li mêja xwe jî terikênî. A kulm wilo bibînî destê girtî delaletkî ser gotinê gelavacî gotinê fehişê nabêna misilmana de dikê. Carna jê jî kê tê wê manê ku ew însan li pey hîna digerî. Belê ya jî li pey deynê xwe digerî ya jî li pey îhtiyaciyê xwe digerî. Ya jî ma çi însan di xewnê de bibînî tiştekî wilo talîsî. Talîstin. Bi tirkî dibê yallama. Bi erebî le'q. Însan bibînî di xew de avê balîsî ya şîr balîsî tiştê weka vana ew însan wê feqîr bî. Ya jî wê keda wî ne zehmet bî. Ê got binî di xew de tiştekî baş ga îtalîsî weke giv weke mesela tiştê wilo xweş balîsî delaletî ser wê dikî ku wê cewher nebaş bikevne destê wî wê tişt nebaş wê bî xwediyê tişt nebaş. Ew jî çû. Ma çi însan di xew de şans û bextê xwe bibînî. Şans, bext. Ew çiya ew rizq e. Belê. Ma çi însan di xew de bibînî gaî înatê dikî. Ew çiya? Dîtina înatê di xew de xewneke nexweş e. A wê tiştine ne baş werin serê wî na. Ê gobînî di xew de gawa wî înatê jina dikî ew însan wê ji emir nebaş baz bidî. Ya jî wê ji şer baz dî ya jî ji xusûmetê ya jî ji pevçûnê ya ah. Û însanekî wê wilo bî xelk îtaba lê dike yanî wî rexne dikî û ji însana direvî. Belê. Lewra Xwedê Teala gotiye bel lecû fî utûwin we nufûr ew kesê ku înatê dikin di înata xwe de difûrin. Belê. Ê ku bibînî gewa wî înatê ji emrekî dikî yanî tiştekî ku jê re tê gotin û li înatê ji wî tiştekî dikî ew çiya nefreta însana jê çêdibî mana wê ev a. Ew ji çûma çi însan di xewnê de rexna bibînî, loma, tenkîd, lom. Belê. Rexna, bi kurmancî rexna, bi erebî lom, bi tirkî eleştirî. Belê. Eleştiriya di xew de loma bibînî mana wê ev e şîra wê şîrova wê ew însan dibî tabê şeytan. Di gelek karê xwe de li peşe tên tî. Û delaletkî ku ew însan xîlafî wada Xwedê jî kê dimeşî li peşe tên. Ê got xew de bibînî gawa wî ne loma tepkiya rexne li nefsa xwe dikî û xwe kêm dikî ew çi ya ew însan wê kevî nav şaşîtîkê wê kevî nav belakê û wê însan wîna rexne kin. Piştre nê wê ji wa tişta, ji wa bela, ji wê fitnê wê xelas bî. Wê dora dijminê xwe jî bî. Wê ji rexnê însana jî kê xelas bî. Wê ew însan gihî xweşî û rehetiya her du dinya. Ê ku bibînî di xew de gewa wî loma li hine dî dikî, ew jî weke me gotî xelk wê behsa wî kî, wê loma lê kîn ema paşî wê ji wa xelas bî, wê kevî rehetiyê huzûrê. Ew çi çû. Ma çi însan di xew de bibînî wa tiştê pêçayî. A wilo tişta wilo pêçî û diweşênî. Ew çiya? Tiştekî got ne munasibê wê tu pêçî û diweşênî ew însan di şubha da de ye û di malê wî de jî tevlîhebûn heye. Ew jî çû. Belê. Ma çi însan di xewnê de bibînî gewa wî tişta diedilênî. Tişta diedilênî wilo xweşik dikî diedilênî. Çi ya xewna wê na? Ew însan peş şehweta xwe ye. Malê xwe li peş şehweta xwe didî. Ma çi lem mem. Te dî hinek wilo pora xwe wilo wilo dikine weke lûla. Te dî tirkî jî dibê yar saçlerî lûle lûle. A. Wilo tikî wilo weke baq xewnê xwe de wilo bînî. A. Dibê ew delaletî ser wê dikî ku ew însan gunehkar a ema Xwedê Teala wê gunehê wî efû bikî. Belê. Ley însan di xew de bibînî tiştekî bitewînî. Çi ya? Şîrova wê na. Tu bibînî di xew de tu tiştekî ditewênî Şîrova wê ena eva tê malê xwe di riya dinî de tê nefiqênî belê û kitaba Xwedê jî kê tehrîf dikin. Belê. Lewra dibe hinek însan hene Xwedê ayete Quran bêjî yelûne elsinetehum bilkitabî bi zimanê xwe ayetê Quranê li hev tênî halbikî ne ayetê Quranê ne wilo dixwazî dînekî gorî xwe ew bikî neûzubila Xwedê ma bistirênî. A wêdarê nêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê bi xewnê xweş bimînin, bi xewa xweş bimînin, bi şevê xweş bimînin. Xewê xweş, xewnê xweş hemû ê we bin ji we re bin û çi bixwazin Xwedê bidî we bi xêr û xweşî bimînin bi xatirê we.